Şenge u penge Hebu tu nebu Bizinek o du karikên wê hebûn Rojekê bizin ji karikên xwe re dibêje Ez dê herim derve biçêrim Bira şîr têkeve guhanên min û hûn jî karibin têr guhanên min bimêjin Lê heta ku ez werim derî ji kesî re venekin Dema ku ez vegeriyam ez dê ji we re vê stranê bibêjin Şenga min, penga min Dêya we çûye zozanan Xwarine pelên qizwanan Şîr ketiye guhanan Zûkin, lezkin, werin danan Piştî ku min ev stran ji we re got Wê demê hûn derî vekin Ev ya baş e Karikên wê dibêjin baş e dayê O bizin dikeve rê diçe Tu nabe gurekî jî bi dizî guhdariya wan dike Gur tê ol derî dixe Şengî û pengê dibêjin ew kî ye Gur dibêje ezim ez dêya we me Karik dibêjin na tu ne dêya me yî Dengê te ne wekê dêya me ye dengê te qalin de O ji xwe tu strana dêya me jî nizanî Roja din gur baş guhdariya wan dike Piştî ku bizin diçe gur dîsa têl derî dixe Şengî û pengê dibêjin ew kî ye Gur hinekî dengê xwe zirav dike O dest bi stranê dike Dibêje şenga min, penga min Dêya we çûye zozanan Xwarine pelê qizwanan Şîr ketiye guhanan Zûkin, lezkin, werin danan Şengî û pengê bawer dikin ku ew dêya wan e Derî ve dikin ku wey ev çi ye? Ev gur e Gur wan dibe û diçe Dibe êvar bizin ji çêreyê tê malê Ku li malê çi bivîne? Mala wê gişt tewlî hev bûye û şengê û pengê jî xuya nakin. Bizin digirî û dibêje şenga min, penga min hûn li ku ne lê tu deng ji derekê nayê. Bizin qederekê difikire û xwe bi xwe dibêje hebe nebe ev karê gur e. Bizin yek ser diçe ser xaniyê gur û teperep dike. Gur dibêje ew kî ye li ser xaniyê min teperepê dike. Firaq û kevçiyên min tije toz dike, jina min hevîr dike. Bizin dibêje, ezim ez bizina zêrîn, kê biriye şenga min, kê biriye penga min, were qal û cenga min. Gur jî ser vê hawî wiha dibêje, min biriye şenga te, min biriye penga te, ez têm qal û cenga te. Gur û bizin li rasta mala gur dest bi şer dikin, êrişî hev dikin. Bizin bi ser dikeve, O dawiyê bizin diçe şengê û pengê ji destê gur rizgar dike. Çîroka min çû diyaran rehmet li dê û bavê guhdaran bimînin di xêr û xweşiyê de.